Berdevka Programê Xwarinê yê Cîhanî Ebîr Atîfe tekez kir ku bêtir ji 400,000 sivîlên Sûriyê dorpêçkirî ne bê xwarin û derman û amaje kir ku aliyên nakok sivîlan dorpêç dikin wekû kartek fişarê. Her wiha Atîfa got ku karwanên alîkariyan niha ketine rê de ji bo bi hewara 40,000 kesî ve biçin li devera gundewarê Şamê û 20 hezarê din jî li Fûa û Kifreya û Rîf Idlib. Li gorî daxuyaniya Atîfa ku ew karwanên alîkariyan ji xwarin û derman û cil û hin xwarinên taybet bi kesên ku ji mêj ve xwarin nexwarine û xwarinên zarokan û hindek kerestên hewarçûnê. Karwanên alîkariyan ji Şamê û Himsê bi aliyê deverên dorpêçkirî ve çûn ji bo ku hevdem li gel karmendên Netewên Yekgirtî ve bigihên û hin nûnerên desteyên mirovî yên di bin sîbera Netewên Yekgirtî li Sûriyê kar dikin. Cara dawî ku bernameyê xwarinê çûbû nav Medaya 17 meha de hebû ku li gor rêkeftinekê li gel aliyên nakok karîbûn alîkariyan têra 20,000 kes dema heyvekê de bigihînin. Li gor agahiyên ku hatine bidestxistin ku karwanên alîkariyan yên navdewletî gihiştine devera Yafûr ya ku 12 kîlometran dûrî riya Şam û Beyrûtê ye. Her wiha piştre ew alîkarî gihiştin Medaya hevdem li gel gihiştina wan bajarokên Kefreya û Fûa li gundewarê Bakurê Idlibê. Yekem beş ji karwanên alîkariyan 5 kamyon ji hejmara 40 kamyonan ji bo her deverekê ye. Her wiha otomobîlê Netewên Yekgirtî û Xaça Sor ya Navdewletî û Heyva Sor ya Sûriyê li gel wan karwanan birêketine. Her li gor daxuyaniyên jêderekî ji Heyva Sor ya Sûriyê ku bi sedan ji xelkên Sûriyê xwebexş ji bo belavkirina alîkariyan tevlî karwanê alîkariyan bûne û ew alîkarî ku ji xwarin û şîr û dermanan pêk tê, biryara nêzîkî 70 kamyon derbasî wan deveran bibin di dema çend demjimêran de. Tê zanîn ku ew deverên navborî ji dema 6 heyvan dorpêçkirî ne ji alî rejîm û Hizbullah ve û nêzîkî 40 kesî ji ber bêxwarinê jiyana xwe ji dest dane, her wiha 50 kes li nexweşxaneyên meydanî ji hişketine.